hatina cejna Remezanê re li bazarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê liv û tevgera zêde ya xelkê heye. Şênî tevî zehmetî û astengiyan her wiha bi hêviyên nû pêşwaziya cejnê dikin û amadekariyan dikirin. Şêniyên bajarê Qamişlo ji Rojava TV re gotin, ji ber rewşa aloz a li herêmê, nirxê kel û pelan ên li bazaran ji sala par bilindtir e. Yanî em bêjin em din ber hevî wek pîvanê. Yanî pîvana îsal û par û pêrar ne weke hev e. Yanî em karin bêjin heta alozî, feqîrî bi ser elemê de daketiye. Ev qerebalixal sûkê û çûn û hatin û pêdêviyê gotên kirîn. Em bêjin mikyac. Mikyacê eydê şekrê zaroka ye û cilê zarokan e. Bi rastî ev ev qerebalix şeîr ser e. Nerxê dolar jî piçekî daketiye muqabilî wereqa sûrî. Nema gelek tişta têne. Mesrûf wek xwe ye. Yanî pêdêviyên berê wek xwe ne. Yanî ti kêmayî neketiye de. Kêmayî ketiye nerxê dolar de, ketiye kiriye firotin û kiryariyê. Û pêdêvî rastî kêm in serê wa. Bes pere bi elemê re nînin. Her wiha şêniyan diyar kirin ku tevî zehmetiyan jî ew dixwazin parastina rê û resmên xwe bikin û hêvî kirin ku ev cejn bibe wesîleya pêkayîna aştî û ewlehiyê. Û li gor wilo jî milet jî iqbalek xweşik heye ser sûkê. Yanî salê çûnî bêtir iqbal heye û îsal jî xelkê zû dest pê kir. Yanî eydê salê çûnî her çar rojê dawî bûn. Îsal xelkê ji berî bi deh roja dest pê kir û sûkan elhemdulillah aram û rewş xweş û sax. Cejna Remezanê rêûresmeke kevneşûb û boneyeke watedar li gel misilmanan e ku her sal misilman bi kêfxweşî li hev kom dibin û cejnê li hev pîroz dikin.